Belê em Stenbolê berdewam dikin. Li Stenbolê li wî bajarê mezin malbateke bilîsî heye ku mirîşkan xwedî dike, nan li tenûrê dixe û tev li ber deriyê xwe biryanî çêdike. Mal xwe ji der dervokan kevçiyan çêdike, du kêwarê mêşên hingiv li hewşê ne. Kerem kin em bi hev re biçin Pendîkê mala xaltiya Perîşan û xalê Cebraîl. Ê welleh bêriya gundê xwe miro dike, topraxê miro, eqrebayê miro, nasê miro, dostê miro, pismam û axo topraxa welatê miro, miro bêrî dike bira. Ê wexta ku nebû jî miro mecbûr e. Gundê me heya tendûra me hew sûma me hew dewê me hew mirîşka me hew şikir zaro bê tivaqin hemdê Xwedê şikir. Metropol ango bajarê mezin bi merivên wisa tije ne ku her kêlî bi hesreta welat in. Di xewnên wan de jî çiya û banî, çem û kaniyên welêt hene. Sebra te li Stenbolê tê? Ne walla sebra li Stenbolê nayê, nas û dost tune ne. Zaf hewa min nayê, zaf zor li xwe dibînim, zaf cefa dibînim. Çimkî ez li wê gundan de mezin bûm. Ê birayê xwe re bêjim, tebî mirov li ku mezin bî îlahî xewna wê dibînî. Min xewna tu car xewna hat Stenbolê nabî. Meta Perîşan û Xalê Cebraîl ji wan meraqdar û berketiyên welat in. Ji ber kar û barên zarokên xwe nikarin malê bar bikin vegerin gund. Lê wan çareyeke din dîtiye, gundê xwe aniye bajêr. Em xelqê Bilîsê ne, em li Motka ne, li Pixonge gundê me. Em ti çona bêriyê, me dewa ro pez didota, me dew dikila sisûman da. Me rûn çêdikir, me penîr çêdikir, me keşk çêdikir. Kir ji birayê xwe re bibêjim, me teşî tirist, me gore çêdikir, me herî şedikir. O tine ku me têk kiriye bira. Eynî çi ku li gund me kiriye, çi senetê me gund heme tevaniye. Ha sûma dewkilê, êştex bim ha hacetê kevçî çêkirinê, ha hacetê hostayê, hacetê helîseyê, dezgeyê me tu tebay xwe gund ji bîr neke. Eynî kurmanciya xwe, dezgeyê xwe. Ez jî 75 salî me niha, pênc heb kurê min, pênc qîzê min he. Kûpa xwe helîseyê jî aniye, ev ê liha, me tendûra xwe jî aniye, ev ê liha. Ê ji birayê xwe re bêm em tiştekî jê re dibê em dibên çoleka çavbelek nizam tu zayî çi ye nizam em çoleka çavbelek çêdikin dexlekê em jê re dibin gilgil. Em ewî jî bi destarî destara me jî heye li mala cînar me destarî baniyan ewî jî nîşan da me neaniye ewî destarî. Ji rûnê malê heta hingiv li Motka çi xwarin hebe li ser sifreya wan amade ye. Welat me çi aniye? Wextê ku ez diçime welat baxçeyê min heye sêvê heşk tînim, kaşînê heşk tînim, batilcanê heşk tînim. Domatêzê heşk tînim, kartol tînim, rûn tînim, peynîr tînim, cajî tînim. Ê birayê xwe re bibêjim Xwedê heta axê qelûnan jî ji wê tînim. Ax jî ji wê tînim. Kesekê çi îhtaciya me hebî payîz payîz em şa tînin li ha derkê eynî mîna gundan em dixwin heta biharî biharî em carê salê diçin. Biryan û Helîse xwarinên wan yên navdar in. Zarok biryanê çêdikin, Dayik jî Helîseyê. Erê wela Helîse jî çiqa eydekî hebî, dewetekî giran, misafirekî wiha giran hebî em çêdikerin bira. Erê wela. Em ji xwe are sira kenge kêfa me xwest em ji xwe çêdikin qolage. Di ser de jî meta perîşan dikeve ber lêganê. Tasa wê ya avê li kêlekê ye, ew hêdî hêdî bi hemdê xwe hevîr distirê. Paşê diçe ber teynûrê, gilokan li çem hev rêz dike. Dûvra têra kom û kulfet nan lê dixe. Zarok koç ku hemî li mal bin, car he sê roj care jî lê didem. Min do du tasta petiye, yey kade, yey jî nanê dinê min petiye. Maşallah em zaf in, em gurr in. Keç li hane, koçê kurane, koçê cînarane, tu çî? Zarok û nêvkên wan hînê nanê çarçiyê nebûne loma divê teynûra wan her wext germ bibe. Nanê tenûrê niha çêdiken ê dinê em nikan bixwin em hîn bûne zarokê me jî hîn bûne ê dinê nikan bixwin ê hazir em hemû ê tenûrê dixwin ê tam û lezeta wî ji manê dinê çêtir e. Lê wela ew jî telim in. Heyko dibînin nanê tenûrê ê xwarinê me yê babane ê memleket helimîne îşela em tev Pê kêfxweş dibin. Çiqasî heyk û zar dihelmin hey pê kêfa me xweş dibî. Ew kewanîka dewr û zemanê ne. Mast tîne, dew dikê. Hewceyê xwarin û vexwarin bi her awayî mînaka gund be. Lewra mala mezin bê mêvan nabe. Ji bilê wê jî hîn nebûne şîvê bi tenê bixwin. Zarok, nevî û nevîçirk dora wan şên dikin. Helbet gund bê mirîşk nabin. Wan jî qayîde xirane kirike li Stenbolê dîk û mirîşkan xwedî dikin. Koxik li derê malêk e. Ew li vî bajarê mezin jî ji kêfa êmkirina mirîşkan bêpar nînin. Û mêşhingiv şeş kewarên wan hebûne. Nexweşiyê çar jê qir kirine, du heb mane. Xalê Cebraîl sinaetekî qedîm didomîne. Ew ji daran kevçiyan çêdike. Ha ev herdî hay spî eva kevotin. Aha dibînî şa spîye xar darî ke. Em birîncî kevçî kevote eva jî gurgere. Eva jî aq gurge gurgenê spî em jê ra dibên. Ha eva jî kevote. Ha ev hersê hay jî gurgen in. Belê te tîş dane kêleka wan te nexş dane wan? Belê min nexş daye wan belê te dîye eva şa nexş xaliq çêkiriye ev herdu nexş nuqtey ha evê ha min. Qala ci ew çi ne? Eva darê çam e. Eva ji bona savarê, ji bona helîseyê, ji bona şorbeyê, ji bona girixirê, ji bona yemek tevlêhevkirinê, ji bona hevîrê ku bestine pasta masta jin lê Stenbolê eva ji bona wan in. Darê wî çam in. Çêdikerim. Dema wan ji xwe zaf bê memnûn dibin. Ev çê te çêkiriye? Ew sîrkut em jê re dibên. Ew dara wî ji tu wê de alî te de. Ha. Ha eva dixine nava yemekê. A digirine pa. Halet û hacetên wî li hewşê di odeya xisûsî de ne. Çi wext bixwaze bi van amûrên klasîk dest bi karê xwe dike. Bi kolekê dertînin. Eva ca dibin kolek. Eva navê wî kolek e.